Bo mayê pitir ji çend salan bû, beşeka zor a giring ya havîngeha Sîlavê hatibû piştguhavêtin û ew cih êk cihê herî serencrakêş bû li havîngeha Sîlavê bûbû cihê xirvebûna gilêşê sercem havîngeha Sîlavê û sîmayekê zorê kirêt li wî cihî peyda kiribû. Lê wek erkekê rojnamevanî û gehandina sercem kêmûkasiyan diyarkirina wênê rasteqîneyê babetan bi Adînan Sat Arîşa ewî cihê geştyarî li havîngeha Sîlave gehande cihê peywendîdar û çendîn cara gazinda xelkê jî ji bo çareserkirinê daye diyarkirin. Lewra ev yeke bûye palder ku sermayedarekê devera Amêdê dest bi nîjenkirina ewî cihî kiriye û niha karê nîjenkirinayê bi şêwekê modrên gehiştiye qonaxên dawiyê û ev yeke bûye cihê dilxweşiya hewelatiyan û supasiya kenalê Badînan Satken ji bo çareserkirina sercem arîşên wan. Rastî wek kenalê Behdînan çend carekê me agahdariya we kiriye yê xwe li me kiriye xidan bo havîngeha Sîlavê û renge gelek xem jî ya xwarî heta şaye ku vê Ê tam bava me ya Amêdiyê eva me digot ku cihekê siyahî ye û xelkekê cihekê xweşiyê lê dibir û taybet xelkê Amêdiyê ku ev rûke şayn dengê vê tambavê bigehîne xelkekî û ku xwe lê kiriye xidan û Wellahî bi rastî yanî berî du sala jî qenatê Behdînan Sat yanî rengekê yanî şêwekê yanî gelekê ciwan rê bi rêk û pêk ta doç yanî zehmeteke mezin vê re birî û ew dî kirî heta Yanî kesê çovê xwe lê nedike, ne çêkiriye. Bes ku em nûket bînîn ev sola yo tête çêkirin û yo poqij dibîtin û. Ew sermayedarê erkê nîjenkirina havîngeha Sîlavê bi stoyê xwe girtî, ji aliyê xwe ve supasiya kenalê Badînan sed ket. Bîdayetê em ê tatîne vêrê ev cihe bawer ke gelek gelek raportê tatîn ku bes ya cihê gilêşî bûye. Yanî ev gilêşê vê menteqê xirit kire vêrê. Em ê tadî me bîdayetê dest avêtî me yê çêkirî me yê paqijkirî. Careka dî her raportê ser çêkirî nebe bo nayê de ava kirin. Me yê dest avêtî me yê ava kirî û me yê gihandiye merheleka baş a baş. Û ev e jî ne bo ke bo min e milkê min e an milkê hikmetê ye. Dê alemek lê şol ket, dê fayde gehîte hikmetê, dê gehîte hewlatiyê vêrê, siyahe menteqê tosa ya dê serkevît. Ne ku bo min Îmareke avakeyî bes ya bê xudan bît ma bo çi? Gelek gelek spasiya Badînan dikin her dem ya hatî ku gazindêt me jî digehînît û gazindêt hawleyatiya jî digehînît te hendeyê ber cihê dî ku ku van tikraran neken. Dirustkirina evî cihî dî bîta palderek ku sîmayê ciwanê caran yê evî cihî ji caran baştir bît. Herwesa dê dehan gencên bêkar dişin lê vî cihê bine xudan kar. Îsam Abdurehman, Kenalê Badînan Sat, Havîngeha Sîlavê.